Her çax û demê we xweş bin guhdarên hêja û delal. Em careke din li we vegeriyan ji xelekeke ne ji xelekên gotinên pêşiyên me. Gotina me jî dibêje, Dostekî şeva reş çêtir e ji sed dostên rojên xweş. Niha jî em li bazara navçeya Dirbêsiyê ne, em ê ji guhdarê xwe nas bikin gelo çi watê didin vê gotinê. Merheba. Ser çavê min ehla û sehla. Tu çawa yî abo? Hemdullah sax û baş im. Rewşa te çilo yî baş e? Baş î hemdullah. Yabo em karin te nas bikin? Fesîhê Şêx Dawidî ji Dirbêsiyê me. Wî ser çava. Yabo gotinek me yî pêşiya heye dibêje dostekî şeva reş çêtir e ji sed dostên rojên xweş. Ev wata vê gotinê çi ye? Bi Xwedê ev gotin pêşiya gotiye di cihê teng de te nas kir ê kêrî me re bê ew dostê me re yî. Bes di cihê firehiyê de bi ma her kes ne bi haceta kesî û ne haceta kesî ki alî wî bike. Bes gava yek kes cihekî teng me re alîkariya wî bike ev dostanî ye. Ev dostê wilo gerek me re îhtîfazê pê bike. Erê wana bûne entîke. Belê. Ya bo gelo ev dostê wilo di vê demê de peyda dibin? Ê bi xwedê xalî nabin, peyda dibin. Bes kêm in. Belê. Gelekî spas. Ehla û sehla serçava. Merheba. Ehla û sehla serçava. Tu çawa yî? Sax bim. Çawa ne? Walla tu sax bi. Em karin te nas bikin? Ez Alan Sadûn. Wey ser çava birayê Alan tu çawa yî? Rewşa te çilo yî? Baş. Çawa ne? Walla tu sax bi. Karê we çilo yî baş e? Walla elhamdulillah mekanîk in. Motora diselihîn. Xwedê qewetê bide we. Xwedê ji te razî be. Sax bi. Birayê Alan gotinek me yî pêşiya heye dibêje dostekî şeva reş Çêtir e ji sed dostên rojên xweş. Ev gotin bav û kalê me gotine. Ew çi mana vê gotinê ye? Yanî ciyê fireyê de dostê te pir in, hevalê te pir in, bes di tengayê de kes tune yî. Wexta ku di wê tengayê de yek hebe, gi hebe mana tu ya dostê te yê herî mezbût e. Gerek mere yanî dej wî dostî bernede. Kî dibe? Dibê di gelkî lê miqate be, mana tu ya gelkî dostê te yî. Belê saeta te xweş be. Çava elf sehla. Çawa yî? Baş sax bî çawa ne? Wala tu sax bim. Karin te nas bikim? Aras Alo ji Dirbêsiyê me. Wey ser çava. Çawa yî Aras baş? Baş sax bim çawa ne çi halê wî? Wala tu sax be. Aras gotinek me yî pêşiya heyî dibêje Dostekî şeva reş çêtir e ji sed dostên rojên xweş. Ev çi mana vê gotinê ye? Yanî di vir de tê vê wate hanê ku di tengayiyê de hevalê me re me re nazik e. Di rojê fire de yanî her kes hevalê me re yî. Dikeve tengayiyê de hevalê me re kêm in. Tê vê mana hanê di şeva reş de hevalê me re dostê me re yî. Yanî dibên hevalekî baş çêtir hezarî xerab. Wey gelekî spas, em spasiya te dikin. Ser çavê min. Merheba. Merheba ser çava. Çawa yî? Baş e serê min ser çava. Rewşa te çi baş? Baş e te gelkî baş. Spas. Em karin te nas bikin? Ala Laki Hemmed Salih. Ebu Ala ser serê min. Sağ spas. Ser çava Ala. Ala gotinek me pêşiya heye. Dibêje dostekî şeva reş çêtir e ji sed dostên rojên xweş. Bav û kalê me gotine. Ev çi mana vê gotinê ye? Ev mana wê dostekî gi tengayê de gi bi kêrî mere neyê, di fireyê ji me re nabe. Ew dostê gi bi kêrî mere bê ji gelek ji geleka çêtir e. Geleka çêtir e. Ê gi wekî din e. Yanî di tengayiyê de dost xuya dibin. Belê tengayê de dost xwanê dike rast e. Spas, saeta te xweş. Ava gelekî xêr ser çava. Spas ji we re. Ser çava re hatine. Ehla û sehla. Belê guhdar û temaşevanên Radya Dirbê CFM li vê derê em gera xwe bi dawî dikin ji bona gotina me ya îro. Gotina me jî dibêje, Dostekî şeva reş çêtir e ji sed dostên rojên xweş. Wateya vê gotinê jî, Di firahiyê de her kes dostê me re ye, her kes li derdora me re ye, lê di tengahiyê de. Dost û heval tên xuyakirin. Wê demê de mere kari ji wanar bibêje dost. Hetanî xelekeke din û gotinekî din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.